Prensîpa duhemîn, Tegehên serbilind in. Ji bo ku em gihiştibûna rêberên xwe yên giyanî binirxînin, divê em bi xwe bala xwe bidin gihiştina xwe ya giyanî. Bengeha vê prensîpê ji tiştên guldêra Korintî qewîmî tê. Ji ber ku nêrîna van kesan tevî gunehê wan ne li ser jiyana wan e şexsî bû. Lê belê wan Pawlosê şandî dadbar dikirin, ew Apollo rexnê dikin, di nav vê dêrê de quretî, çavnebariya dijwar û pirskirinên dirsnak hebûn. Pawlos li ser vê mijarê dipeyive. Ew bi mijara Rexneyên tend ji van mirovan her çend wî ew ber Mesîh va birin. Ew ji wan re dibêje, Bi vî awayî bila mirovekî me wek xulaman Mesîh û mizgînvanên sîrên Xwedê bihesibîne. Paşê wê di nav parêzgeran de jê wê re pirsîn da ku ew mirov dilsoz bê dîtin. Ew gotinên xwe didomîne ya ku divê em di çarçoveya dêra Korintî û rêzê de bela xwe bidine. Ew tê di çi hayetiyê nixumandin. Paşê ew wiha dibêje û ev bersîva wî ya kesanê bû, Tiştê min tune ku ez dadbar bikim ji nav we yan ji roja mirovekî. Pawlos li vir nabêje ku ew li ser asta berpirsyariyan, berpirsyariyê ew bi Korintî re dipeyive û ji wan re dibêje, Hûn ne qayîl in ku hûn min wekî şandiyê Îsa Mesîh dadbar bikin. Didomîne û dibêje, Lê ez di nav xwe de jî dadbar nakim, ji ber ku ez bi xwe tiştekî hiş nakim. Lê ez di vê yekê de ne mafdar im, Lê yê ku dadbar dike Xudan e. Careke din Pawlos ji Korintî re dipeyive, Yên ku hê di gunê giran de dijîn, wî rexnê dikin. Hewce ye xwenerxandînê ye. Meselê çaxê wî ji Fîlîpiyan re nivîsî, me gotinên wî ji wan re bihîst, Ne ku ez giştî û kamil bûm. Pawlos fehm dike ku ew jî mîna me hemûan di rewitiyekê de ye. Lê ez li ber xwe didim, da ku ez bibînim ku Mesîh Îsa ji bo wê jî ez girtim. Birano, ez xwe nabînim ku ez bi ser ketim. Lê ez tiştekî dikim, tiştê ku li paş heye ji bîr dikim û berbiya pêş ve diçim ji bo xeleta benga bilind a Xwedê Ya di Mesîh Îsa de. Ez bi firehiyê vê diçim. Ev gazî ne herheyî bû lê ev ji xwe ya wî bû. Gazî ew bû ku ji Xwedê bibihîse. Erê ey ev dê qenc û dilsoz. Li vir dibêje ku ew dixwaze bibe rêberek weha. Ew li vir ji Korintîyan re nabêje ku ew jî berpirsyariyê wê de tîr e. Lê ew nikanin wî li gorî tevgera xwe ya gunehkar binirxînin. Tiştek din ku divê em zanibin ev e ku Pawlos hîn nedikir ku divê em serokên heyî û serokên peşerojê nenirxînin. Gava ku ew jî Tîmoteyê re dinivîsî, em bala xwe didin taybetmendiyên rêberê ruhanî. Pêdiviya me bi nirxandinekî heye. Pawlos ev yek got, Divê em bêqusûr bin, yanî mirovên binavûdeng. Mêrê jinekê, yanî divê paqijiya wî ya exlaqî hebe, serhişk be, yanî di axaftin û riflatinên xwe di hevseng be, aqlimend, yanî cîr û nefsbiçûk be. Nefsbiçûk ango mînakek di teqwayê de ci 15 xilan de 5 xal em behsa pênc xalên din jî dikin. Mêvan perwer eşxerabin re yanî gomerd û fidakar ew ji bo perwerdehiyê maqûl e yanî şiyana wî heye ku bi hêstiyarî biaxive û ne girêdayî alkolê an medeyekî din e. Ew ne tundûj e yanî ne mêtinger e, ne ji ziyardir e û xweber û yanî hêstiyar, evîndar û dilovan e, kemenç e. 25 e, ne xirecir e, yanî nakokî û dibendiyê, çinabê, ne çavbirçî ye, yanî ne evîndar e, madeyî ye. Ew malbata xwe baş îdare dike, yanî ew mêr û bavekî baş e û di baweriyê de ne nû ye. Yanî ger mebesta me ye ku em bibin serokên giyanî divê em bawermend in, xwedî ezmûn bin. Divê em şahidiyekê baş ji yên li derve jî hebin da ku em ji hemû jîvakê re bibin şahidek baş. Ma hûn difikirin ku Pawlos li vir behsa taybetmendiyên ku wî ji xwe nedixwestin? Bêguman e, ev pîvanên wî yên ji bo rêberên giyanî bûn û ew pîvanên ku divê em hemî hewl bidin ku li gorî wan bijîn. Li vir gava ku Pawlos ev hevok ji Korintiyan re got, wî nizanîbû ku divê em xwe wekî rêberên Giyanî nenirxînin, ne ji hîn kir ku divê em ji mamosteyên derewîn hay ji xwe hebin. Meselê wî Tîtos yê ku li girava Girîtê rastî mamosteyên derewîn hat, nivîsî, Çimkî gelek mirovên serhildir hene yên ku derewan dikin û têgihiştînê dixapînin nemazê yên sinetbûnê yê ku divê werin Sekinandin û ew qels in, çimkî ew hemû malan diherikînin ji bo qezenca xerab, tiştên negunca hîn dikin. Bi gotinekî din, ew dibêje ku rêberên ruhanî hene ku li Gerîtê di dêrên malê de derketine û mirovan ji bo berjewendiyek xerab îstîmar dikin û ku ew ji bo Mesîh najîn û hewce ne ku divê xwegirtî bihêlin. Yek ji wan tiştên ku bû sedema tevhilviya Pawlos ev bû ku mamosteyek derewîn ji ber hînkirina wî ya derewîn malek tev hilweşand. Ew li vir nabêje ku ne pêwîst e rûbirtibûna mamosteyên derewîn, belkî di vê warî de berpirsyarî dikeve ser milê min. Wî kêmasiya berpirsyariyê dernexist pêş. Pawlos di bin lêpirsînê de bû û berpirsyar bû. Lê wî di nameya xwe de bi saya Xudan û bi rêberên din yên giyanî yên mîna Petros dest nîşan kir ku komek rihspî heye ku em di nav wan de hevdu diparêzin û hevdu berpirsyar digirin. Di yek Tîmotayos 5 de piştî ku behsa van hemû taybetmendiyan kiriye, gotiye, Ji dûsê şahidiya pê ve sûcdarkirina kalekî qebûl nekin û li vir axaftina xwe ji komekî rihspiyan re dike. Ew bang li wan dike ku hevdu biparêzin, yên ku guneh dikin li ber hemû wan li wan hildin da ku yên mayî bitirsin û li vir ew ji rihspiyan re dipeyive ku heqê di nav koma rihspiyan de mirovên gunehkar hebin, divê ew li ber yên mayî bên hêlatandin, ji rihspiyan da ku yên mayî tirsa dûrketina ji daxwaza Xwedê hebe. Ger em vegerin ser xwendina tiştên ku wî li ser rihspiyên Efesê nivîsî, gava ku ew li wê derê li ser piravê û li ser rêya Oreşelîmê rastî wan hat, wî ew hişyar kir ku di nav wan de mirovên ku di nav wan de bibin xwedeyî armancên çavbirşî û mebestên xelet ku rêberiya şagirtan bike, li ser wan hişyar bikin. Xwedê pergala berpirsyariyê ava kir. Lê gava ku em li tiştên ku Pawlos li vir li ser nikarîna wan dadbar bikin, dinihêrin, divê em mijar bi di çarçovaya rewşê de fehm bikin û carek din wetayê Pawlos dubare bikin. Ser bilindiya xwe rewşa ji bo nêrxandîna Gihiştibûna rêberên xwe yên giyanî divê em bi xwe li ser gihiştîna xwe ya giyanî hişyar bin. Ev e ku bala axaftina Pawlos di nivîsa xwe ya ji Korintî re ye. Li vir pirsek ji bo raman û sipanê ev e, Hîn awayên ku rêberên giyanî dikarin şirovayiya vê beşê mizgîniyê bervajî bikin, çi ne ku ji ber pirsiriya kesanê dûr bikevin. Zelalkirina mijarê ya herî kevin. Ma wî qet hevokek bihîstiye û em wê ji wezînên navdar dibihîzin ku tê çi wata ye, Ez im, Mesîhê Xwedan û mavê kesî tune ku gumanê li gotinên min bike. Hey ji xwe hebin ku destê xwe nedin min, çimkî ez ronkiriyê Xudan im. Çavkaniya van gotinan çi ye? Ji peymana kevin gava ku Dawid ferzan dît wî Samûîl ku dexwest bikuje, kuşt. Dawid destê xwe neda Şawûl, ji ber ku ew wek padşahê Îsraîl Meşkirê Xudan bû. Îro pastar û rêberên ruhanî hene ku vê meseleyê bi xwe digirin û dibêjin ku mafê kesî tune ku min vêjîne ji ber ku ez meşkîrê Xudan im. Ev ne rast karanîna hinkirîna ku Xwedê di peyva xwe de daye me. Û girîng e ku em wêneyê mezin ê rewşa Korintî fehm bikin û Pawlos bi rastî li vir Tê çi watayê? Ew dibêje ku mafê wan tune yê ku wî li gor ronahiya jiyana xwe ya gunehkar dadbar bikin. Tiştê ku Pawlos ji Korintî re dibêje ev e, Ey Korintî, li ber ronahiya jiyana we ya gunehkar û awayê jiyana we û binpêkirina we li ser daxwaza Xwedê, mafê we tune ku hûn Min, Pawlos, û jiyana min ji bo Mesîh dadbar bikin. Nemeza ji ber vê yekê ku ez di nav we de jiyam, min ji we re nivîsî û emir kir ku hûn ji mîna min Îsa Mesîh bikin.